Divê hidne bi rast û ruhnî bi û û û û bi rastî bi sedaqet bi. Hema ez bi hidnê bikim û ez xayîn bim çî lê derdikeve? Hidne divê qewanînê hew bi ser destê Ewropa bi, bi ser destê dewletê dinyayê bi û alem bina rika ev hidne rast e derew e. Hema a tirka xayîntî û derew e. Ez gelekî baş dibînim û salihê salihê miletê Kurd e û salihê coxrafiya Kurd e. Hege ev agirê hanê nesekine û Tirk derbas bin, coxrafiya wî heme here û em ê hemî şerpeze bibin û em nema karin tişkî bikin vegerin welatê xwe jî. Ana eleleqel em li mala xwe ne, li welatê xwe ne, ser coxrafiya xwe ne. Û wek kak Mesûd jî got, ana ne wextê muzayedata ye, tiştê ku miletê me kare bike gerek bike. Heya ana tiştek zelal nebûye. Em nizanin bes bi şikil am rêkeftin em dijî şer in. Bi şikil am ana umûr hediyan em dixwazin şer bisekine. Ev şer ne salhê kesekî ye. Taban Erdogan ne eno mesela heval mistehdif in. Miletê Kurd ê min di raya min de mistehdif e. Erdogan ma mesela istiftayê ma PKK bû. Ma car jî ne berê alemê gişa berê dinyayê gişî Erdogan dijî wê narabû. Me Kurda derxin jî bajarê me em qebûl nakin. Ya ki dixwazê wa koçber e bixî nav me de em jî dîsa qebûl nakin. Koçber dikarê xemnîn e, xemnîn ne koçber cemîn hidûdî dirêj e gelek. Çima menatiqê Kurdî hedî dandiye. Ev ez dixwaze îca Erdogan dibêje 30 kîlometre di erda Sûrî kevim heya 400 û bilkê bavê te yê, erda bavê te yê, tê tê kevê her di erda xwe de amin çêçek, erda te pênc carî la Sûrî yê. Û evaya dîn dujminê Erebayê jî û ê Kurdayê jî û ê Sûrî jî û ev xêrê ji me re naxwaze, Erdogan dujminê me ye. Erdogan nikare derbas bibe vê mentiqa anî ew ji serê kaniyê heta Til Abyad ma jêr e, heta Efrînê ma jêr e, heta teswiya nîhaî. Ji serê kaniyê heta Dêrikê Erdogan nikare têkeve. Ana sêşemê wê here Mosko, Estana wê tefahim bi Rûsar bikin. Ji ber Erdogan dibêje wexta ku nîzam û Rûs derbas bin ti mişkila min li wê de tune ye. Û ê me zibê qesda wî na giş ino demografiya mentiqê bixeyrîn. Demografiya mentiqê bixeyrîn Kurda qels bike, Kurda tune bike. Ê me ez vê nadibînim. Em qebûl nakin ji Erdogan re. Vê vê tiştê terefatê bikê çêne koçber bixê nav me de. Len em xwe bê koçber bin. Ê çilo koçber bixê nav me de? Esbabê çi yanî? Gelek mecal heye. Ve hidûdî wê heye. Heta Idlib û Humus manatiqê wa ne bele bixê wa em ware ne. Em ê dîfaa wa jî bikin. Em ê em ê çi çi bixwazin em misaedin ji wa re bikin.